وزیر نافخه‌ای 27 ولاتên Yekîtiya Awropa di 8 Hezîranê de civiyan da ku ser çawaniya parvekirina pirsyariya pinaber û koçberan bigihêjin peymanekî. پێشنیارێکی هەفسەنگ لەسەر ماسەیە و گەلێک پشتگیری هەیە. لەو ماسیوی دەکەم ku welatên endam bû vê biryarê amade ne. Ev peyman ne li ser serketin yan wendakirinê ye. Ger û dema ku em bi hev re bixebitin û koçberiya li Yekîtiya Awropa birêve bin, em ê hemû serkeftî bin. Peymanekê demkî li ser masayê ye ku piştî nakokiyên zarardar yên bi salan di navbera welatên Yekîtiya Awropa de didomin. Hevkariya di nava Yekîtiyê de di 2015 de têk çû. Dema ku zêdetirî milyonekê kes bi piranî ji şerê li Sûriyê direviyan gihîştin deryaya Spî. Ez bawer dikim ku ez ê vê peymanê imza bikim. Di 5-6 salên daviyê de em gelek axutin. Loma ew ev deme ku em ser vê peymanê hevbîr bin. Heke em vê peymanê çênekin, em dê hemû winda bikin. Peyman wêrê bide welatên ku naxwazin koçber û pinaberên qaçax yên ku digihêjin Awropa werbigirin bi dirav, amûr yan karmendan alîkariya welatên mazûvan bikin. Bi peymanê bo kesên ku egera bi destxistina pinaberiyê kêm be wê prosedoreke sînorî ya bilez were bikaranîn. Da ku ew nikaribin li hundirê Yekîtiya Awropa bimînin. هنوالاتن لروشهلات جوخه دبن بارگیران دانه. لیندن نا دوید ام کوچبران باشتر بالاو بگین. لوما پیوستی آمه به پیمان و دگشتنا هف پار هیا. Nêzî 10 salin welatên Yekîtiya Awropa ji ber rêvebirina kêşeya hatinên nû têne tawanbarkirin. Lê wan hewildan ku koçberiya neqanûnî asteng bikin. Digel ku pêzanînên neteweyên Yekbûyî destnîşan dikin ku sala borî herî kêm 360,000 koçber ji deryayê gihîştinê Yekîtiya Awropaya bi 9 milyar mirovî. Fransa bu lehevkirinê amade ye. Lehevkirineka bu pêşvebirina Yekîtiya Awropayê. Ew wime hêşta girîngtir e ji ber ku Fransa bu vê peymanê pir xebitî. Welatên mîna İtalya û Yunanistan ku ji ser derya Spî bi hizaran koçber têne wir ji demeke dirêj ve daxwaza alîkariya zêdetir dikin. Lê welatên dewlemend yên wek Almanya û Swêd qebûl nakin ku hemî kesên ku tên werbigirin. Özlem Yasak, Dengê Amerîka.